اف پازê devera Wanê hewl dide ji vî rûbarî ku bi hatina biharê ava wê zêde bûye derbas bibe. Hin ji wan bi rehetî derbas dibin û hin ji wan jî dikevin nava avê. Ev rewş heya ku kerê pazê diqediya berdewam kir. Lê bira pazê ferxî abê nekarî vê astangê derbas bibe. Ji ber ku li gel pazê wî berx û karîk hebûn û ev av ji bo wan xeterê ye. Abî û birazayên xwe hewl dan ku hin pêngavan ji bo pazê xwe çê bikin da ku ew derbas bibin. Lê hemê hewldanên wan vala derketin û wan nekarî pazê xwe derbas bikin. Ava wîrî boşa êvariya. Sahara pazê derbas bît hindika. Êvariya befra ava befrit helî boş dibît paz nikayê derbas dibît. Ama pazê çêken pazê derbas ker hindê hanê me bazî çêkî dîsa pazê me nekarî berxa derbas bît. Te dît bira dî hezxwe hema xwalê de derbas bû bêberx bû ew xwesa ravê derbas bû. Yê me nekarî derbas. Ew dê neçar heya roja din serê sibê bisekinin da ku asta avê bikeve. Abî ji aliyekê ve hatiye ber pazê xwe ji aliyê din ve jî malbata xwe aniye nava vê xweşikbûna jîngehê û seyranê dike. Em mîroka hatine bo xwe gezmaxê jî dikin hem biçûk hatine hem zar meynan hem berxey sercê kiriye xwariya hem mizafirên me hebûn. Hevjîna abî Naciya bo xwarina nîvro qelî, birinc û salata çêkiriye û ev xwarinên xweş pêşkêşî rêvîng û mêvanên xwe jî dike. Ev zozanên ev ne zozanên me bixwena. Ev zozanî yabancîyan me ez nacî xwastim pazê xweyna ser zozana. Dengê vê avê gele xweş e ava zozana ye keyfa me verdî totêtin. Em hes dikin her em bênevêrî. Em şehrê de rûnin hema em cara têne vêrî bo seyranê bo keyfê em tîn. Ew di heya dawiya payîzê li quntarê Çiyayê Reş sewalên xwe xweydî bikin. Li gor walîtiya Wanê li herêma Wanê 3 milyon û nîv pas heye. Sewalkar van salên dawî ji hişkesaliyê gazinc bûn. Lê îsal di destpêka biharê de pir zêde şilî barî. Ev rewş her çi qas ji bo wa hin astangiyan derbixe jî ew ji vê yekê keyfxweş in. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.